Medyaya Panorama Çarpelê îşev em carekî din ez û hevkarê min hevkarê min Mehmet Selîm Uzun em ê bi we re qasî bêjin saetekî rojeva Bakurê Kurdistanê û bi giştî Rojhilata Navîn û hinek jî ê dinyayê em ê ji we re bi we re parve bikin û li ser wana guftûgoyên xwe û pêşniyar û pêşdîtinê xwe em ê ji we re pêşkêş bikin. Lê em hêvî dikin ku hûn jî bi pirs û têbiniyên xwe beşdarê bernama me bibin û bi pêşniyar û têbiniyên we dê bernama me dewlemendtir bibe û a ji niha ve dibêjim birêz Mehmet Selîm Uzun êvara te xweş. Êvar xweş e. Em ê her du bînerên Çarpelê em ê her du bi hev re xalên rojevê şîrove bikin û hema ji niha ve em dest pê dikin. Çend xalê me hene em ê yeko yeko bi ser wan ve biçin. Xala me ewilê şerê Îsraîlê ye. Îsraîl, Hamas, Lubnan, Hizbullah û Wekî din em ê hinekî behsa wan bikin. Hûn dizanin nêzîkî sal û sê meh e ku Hizbullah êrîşê Hamas êrîşê Îsraîlê kir, li başûrê Îsraîlê kir di heftê cotmeha 2023 de teqrîben sal û du meh, sal û sê meh bi ser ve derbas bû. Lê ji wê rojê heta niha ev şer berdewam e û peşkê wî hatiye heta Îranê, çûye Sûriyê û peşkê wî li derê din jî her bela dibe. Em ê niha bi hev re hinekî li ser wî biaxivin ka bandora vî şerî li ser Rojhilata Navîn û li ser bi taybetî ji bo welatê me Kurdistanê dê bandora wî çawa be. Em ê berdewam bibin. Birêz Kek Selîm cenabê te jî ji nêzîk ve dizane ku Îsraîl û bi êrîşa Hamasê eva sal û sê meh e navbeyna Îsraîl û Hamas û Hizbullah û her wiha gihîşte Îranê heta Hûsiyan û car car li Şamê jî dixin li Şamê bi taybet noxtên ku ku peywendiyê wî bi Îranê re heye. Bêjin îstixbarata Îranê li wê ye, leşkerên Îranê li wê ne û her wiha şêwirmendên Îranê li wê ne. Bi taybet li wan dera dixe lê heta niha her çend bi ser Sûriyê ve jî hatiye, Sûriye heta niha tu bersivekî ku bêjin ku tevlê bixwaze tevlê şer bibe nekiriye û tevlê şer jî nebûye. Îran carna Îran carna serê xwe bilind dike dibêje ew dike ew jî ji ji mecbûriyeta ku ku hem bixwaze dixwaze ji wan ji Hamas û Hizbullah re bêje ku piştgirê wî ne bêje binê re ez jî qebûl nakim ku li we bixim li we dixim û ez jî serê xwe radikim ez piştgiriya we dikim û her wiha ji bo muxalefeta navxwe carna serê xwe radike lê heta niha Amerîka di nav dilê Îranê de lê da berpirsên Hamasê kuşt dîsa jî tiştekî ku Îran ji ew kêm xeynê gotina Îran heta niha tu tiştekî cidî nekiriye û her dibêje em naxwazin şer bikin lê dîsa jî bi gotina be jî tehdîtê xwe û ewkê xwe tîne rojevê. Îsraîl jî li gor xwe û li gor piştgiriyên ku ji dewletên derûdora Amerîka û Ewropa û derên din li gor piştgiriya ew jî ewkê xwe kêm nake çi ji destê wî tê ya jî çi dixwaze dikare bike û dike jî ji bo wî jî lê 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 ev bibêjî nebêjî li ser Rojhilata Navîn li ser bi giştî Kurdistanê hem hem li li Rojavayê Kurdistanê hem Başûrê Kurdistanê û û û va pişka wî hêdî hêdî digihîje bi awakî gihîştiye Bakurê Kurdistanê jî em ê werin wana dîsa wî nuqte jî di mijarekî din de şîrove bikin. Bi dîtina te tu çi dibêjî dê ev şerê hev bigihîje heta ku dê kengê xilas be? Ya jî dê xilas be ya na? Êvar baş, selav û rêz ji bo temaşevanên me re jî. Rastî şer erê navbera Îsraîl û Hamasê dest pê kir, lê ji roja ewil de xuya dibû ku ev şerekî ne îşê rojaneyî û ne şerê ku Îsraîl navbera Hamas û Îsraîlê de ye bi wî hudûdkirin nine û wer xuya bû ew sal û du meh e ku şer hatiye gihîştiye kî derê. Şer ama bêje hemû navçeyê eleqeder dike, tesîrê xwe li ser hemû navçeyê heye û ew ê kî derê de bisekine di wî warî de fikrên cuda henin. Li gor pispora hinekî dibêjin dibe ku şer fireh bibe û bigihê Îranê û hinek jî dibêjin bi hudûdkirî ew ê bimîne. Li gor dîtina min ew ê şerekî wiha wek navçeyî mintiqayî fireh nebe. Armanca Îsraîlê ev e ku dest û piyên Îranê jêke, Îran ji taqetê bixe ji ber ku hem Hamas, hem Hîzbullah û hem Hûsî evana wek destên dirêj ê Îranê nin û siyaseta Îranê jî wek şerê xwe ne rast û rast dîrek bi Îsraîlê re bi wan Wekaletên xwe ê ku wekalet herbî dikin ji bo Îranê, Hamas e, Hîzbullahê, Hûsî nin, bi wana bike. Ew wek proxy yanî şerekî wekaletê bû. Lê hate wî noxtê ku Îsraîl Hîzbullah heya derecekî ev kir Gaza û ana jî berê xwe dayî na pardon yanî Hamas berê xwe dayê Hîzbullah û Lubnanê. A rastî Îran heta Lubnanê, Sûrî û ev korîdora Şîayê heya wê derê bibû biribû û fîlî wê derê hekimiyeta Îranê hebû. Yanî Lubnan nemabû. Û Filîstîn jî bi rêya Hamas û Hîzbullah ketibû bin kontrola Îranê. Ew ne dihat hesabê Îsraîl, ne jî dihat hesabê Amerîka û ne jî dihat hesabê Ewropa, welatên Ewropa heta heta hinek hêzên dinê jî ê dinyayê yanî hêzên global ne dihatin hesabê wan ku Îran di mintiqê de ewqas xurt be, Sûrî kontrol bike, Lubnan kontrol bike, ji Îranê heta bigihe Behra Spî kontrol bike nedat hesabê wan. Loma ev planekî li gor min û Îsraîl, Amerîka û hinek hêzên dinyayê dixwazin ku mintiqayê ji hêzên ê îslamî radîkal paqij bikin û nîzamekî nû bînin wê derê û eger piştî wê Îran rehat nesekine, cihê xwe de nesekine, dûra berê xwe bidin Îranê. Lê xuyayê Îran dizane Îran dixwaze di nav hudûdên xwe de îqtidara xwe biparêze, xwe ji evê hê tiştê xirabtir jî bipare, loma naxwaze dîrekt tevlî şer bibe. Îca her kes di vî şerê de ji pencera xwe mêze dike. Her milet, her dewlet, her welat li gor berjewendiya xwe ji wan re çi bîne û çi dibe mêze dike. Em Kurd jî li gor pencera xwe em mêze bikin. Yanî em wî şerê çawa dinirxînin û çi ew kênin. Bêguman wek prensîb meriv dijî herba ye. Herb heta mimkun be ne baş e. Lê carna mecbûrî ye. Carna herb tê ber deriyê te û Kurda jî piranî defkestiyên xwe di dema tevlîhevliyên mezin, kaosa de û ew dest xistine. Ev şer xuya dike ku Rojhilata Navîn de. Hinek guherandin wî çêbin lê heya kî derê hudûdê wî çi ne nizanim. Kurd bêguman ji viya tesîr bigirin û her çiqas dijminên Kurda zeîf bikevin ew qas pêşiya Kurda vedibe. Loma Kurd wexta ji pencera xwe mêze dikin erê wek ew însanî prensîbê em dijî şerê bin jî lê hêzên ku dijî berjewendiya me nin pêşeroja Kurda îro û pêşeroja Kurda tarî dikin nemana wan ji bo Kurda baş e. Di vî menê de ev şer kare hinek firsata bîne ji Kurda re. Ez bi xwe wiha wek hinek Kurdên me ketine heyecanê ew ê dewletekî Kurda çêbe ew çêbe ez ne vî heyecanê de me. Lê bê hemdî xwe guherandin di navçeyê de wê çêbin û ji bo berjewendiya Îsraîlê, ji bo evlekariya Îsraîlê Yahudiya, ji bo pêşeroja wan hebûna Kurda, Kurdistanekî wek dewlet tabî ne îşê 5-10 sala belkî 50-100 sal hesabê Yahudiya tê û stratejiya wan da ev heyî û di wî şerê de wiya diyar jî dikin. Daxuyaniya vezîrê de Îsraîlê ê dervayê nû jî wiya dide nîşan. Ez ê dirêj nekim. Belê. Belê yanî bi dîtina min jî dê ev şer helbet dinya heta niha nîşan daye ku her demekî bêjin 30 sal, 50 sal, 20 sal, 10 sal carekî xwe guhertiye, xwe nû kiriye. Yanî formatekî daye xwe hinekî dera ewka sînora guhertiye, siyaseta guhertiye, îdara dewleta guhertiye. Ev şerê hay ez nizam Hamas bi rastî bi serê xwe çû lê xist ya bi plankirî çû lê xist hinek kes dibêjin hema İsrail Hamasê İsrail bû İsrail da dest pê kirin. Meriv dikare wisa jî ew bike yanî bû sebebekî çi dibe bira bibe bû sebebekî ku hinekî tişt mecbûr e li Rojhilata Navîn biguhere. Yek hîlala Şia ku dibêjin Îran dixwest di wî mintîqeyê de pêk bîne biçe heta nizanim ku derê Sûdanê wan dera ew hîlal carekî li dij berjewendiyên Ewropa bû, li dij berjewendiya Amerîka bû û her wiha li dij İsraîlê jî bû. Ji bo ku ev hîlal ji ortê rabe eva bû firsetekî derfetekî û anha jî dewletên wek cenabê te jî behs kir dewletên wek Amerîka û Ewropa û heta hinekî jî ew tên Ereba jî piştgiriya İsraîlê dikin ku dijatiya li gel Îranê li hev nedikirin. Dijatiya ew kê dikirin çi Îranê dikirin ku ewana jî dîsa di vî şerî de piştgiriya İsraîlê dikin. Eşkere nebe jî heta niha tu dengê xwe jî dernexistine wek Misrê û dewletên din. Lê eva wek cenabê te jî got dê bibe sebebekî ku li Rojhilata Navîn her Îran jî û Iraq xwe jî û dê wextê ku Îran zeîf bû li wan dera dê bivê nebe li Iraqê jî zeîf bibe. Çimkî anha teselûtayî bi qasê li İsra li ew kê li Filistînê heye ew qasa jî li Iraqê heye. Wextê ku dixwaze dronekî bişeyne li başûrê Kurdistan li ku bixwaze lê dixe li ew kên Amerîka dixe û nizanim di nav bajarên Iraqê de li ku kengê bixwaze dikare şerekî derxe û ew jî bike. Ji bo wê û hem jî ew kên nuklerê jî heye tê de yanî sebebê ku çekên nuklerî jî heye tê de ku Amerîka û di navbera Amerîka û Ewropa û Îranê de gengeşiyên mezin hene ku wî bidine seknandin ya jî kêm bikin. Li wê jî Îran heta niha serê xwe dananiye lê di vî şerî de armancekî jî anha biye ew ku Îran dev ji wî jî berde ew kê çekên nukler jî çêkirina wî jî dev jê berde û têkçûna Îranê li herêmê tê mana ku Iraq hê hinekî din serbixwe bibe, Sûriye bi awakî din ewkekî din bigire. Îdarekî bigihîje îdarekî din heta niha piştgiriya Beşar dikir nêzîkê 50 milyar dolar dibêje min mesref kiriye li Sûriye ez ê ça berdim herim. Îran wisa dibêje. Werhasil evana tev xuya dikin ku hem dê hêza Îranê bişkê û formatekî nû bikeve Rojhilata Navîn û dê hinekî guhertinên nû jî pêk bên. Eger tiştekî din hebe lê zêde kin eger na em mijara xwe li vir biqedînin. Erê tiştê piçûk ez ser zêde bikim yanî li gor min Kurdên me yanî em wek milet wek Kurd çar parçeyên Kurdistanê de helwestekî rast bigirin yanî hinek Kurdên me ser navê dîn û Îslamê hinek jî di dijminatiya dîrokî a hemberî Yahûdiya antîsemîtîzm ku dinyayê de jî xurt e dîrokî ye û ji ber hinek hinek jî ji ber çeptiya xwe işte em bêjin helwestekî ne rast digirin yanî kî ji bo min digirî ez ji bo wan digirîm kî ji bo min tiştê baş bike ez ji bo wan bikim îcar pêşeroja me bi girêdayî guherandinê kî guherandinê bike Rojhilata Navîn de pêşiya me vedibe û wek Vezîrê Derva ê Îsraîl Gedon Sar dibêje Kurd miletekî miletekî mezin in. Kurd miletekî ji serxwebûna xwe a siyasî mehrûm in. Kurd ji alî di bin zulm û zordariya Îranê de in. Heqê Kurda jî heyî wek milet hebe û ên etnîk grubên dî wek Durziya ew ê dî ew ê mutefîkê me bin. Yanî vana tabî sînyalên pêşerojên in. Eger neyê mana kes ji me re dewlet ava dike ev ne lê ji bo ku pêşerojiya me ev ê vebe ew tişt muhîm in. Belê belê em ê derbas bibin xala xwe yê duduya. Em ê werin ser hilbijartinên Amerîka. Dinya hemî wisa ew dikir ku Trump mervekî şêt e wekû li soran dibêjin ya jî dîn e çep û rastê wî kifş nîne û mimkun nîne ku carekî din were îqtidarê çimkî li wextê ku îqtidar bû li Rojhilata Navîn gelekî tişta xwest biguhere di nav sîstema Amerîka de xwest hinek tişta biguhere û peywendiyê xwe li gel NATOyê, peywendiyê xwe li gel mafê mirova, peywendiyê xwe li ew kir hemê anî dereca pereya got ya hûn ê pere bidin ji Ewropa re ya jî em ew qasa pere nadin NATOyê, em mesref nakin. Werhasil wisa bû ku milet dinya hemî şaş ma ka çawa camêre ha wisa dike. Lê piştî 4 salî va Trump careha bi hêzekî du qat hate serî. Îca niha li vir ecêb ew e ku roja ku Trump bû hilbijartinê qazanç kir dewletên ku hema bêje her yekî ku heta ew roj qet fikir nedikirin ku qazanç jî bike yekser rabûn pîrozbahiyê lê kirin. Bi taybet Erdogan pîrozbahî kir, Putin pîrozbahî kir, va Putin sibêna du siba dê biçe balê, eva du care bi telefonê bi hev re diaxivin, mesela Ukrayna û meseleyên Sûriye û derên din jî tê de. Erdogan jî helbet anha em ê ew bikin yanî di wî mijarê de em ê biaxivin ka li hêviya wî ew e ku Trump wek 2018 ku serê kaniyê û Girê Spî teslîmê wî kir û derbas bû çûn heta Efrînê Tirkiye li wê bi cî bû va van roja Erdogan behs dike dibêje em ê sînorê xwe berfirehtir û em ê refahê bînin ku wisa bibe ku êdî kesekî nikaribe ji wan dera derva me nerehet bike. Ev ya jî helbet em dizanin ji bo Kurda dibêje û dixwaze zonekî bi 30 kîlometre 40 kîlometreyî dayne ew navbera Rojavayê Kurdistanê û aliyên Bakurê Kurdistanê. Werhasil ew jî li wî hêvî ye helbet serokê. Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî pîrozbahiyê kir û Ebdî çi Ebdî? Mazlûm Ebdî. Ewa jî pîrozbahiyekî lê kir, namekî jê re şand. Pêşî de jî navbera Trump û Mazlûm Ebdî xweş bû. Heta ca wextekî xwest ku Mazlûm Ebdî bibe Amerîka jî lê li hev nehat. Ew çax nekarî belkî niha dikare bibe. Û hinek kes dibêjin dê eskerê xwe ji Rojhilata Navîn bikişîne, ji Sûriyê bikişîne ya jî nekişîne. Werhasil eva belkî Trump qe haya van tişta jî ji tişta jî tune be lê li Rojhilata Navîn aliyên li Rojhilata Navîn û her wiha Rûsya jî Putin jî hêviyekî heye ku guhertinekî nû Trump çêbike. Lê em dizanin Amerîka wek dewlet wek dewlet sîstemek wî heye, rûniştiye û kesekî bi serê xwe ku were bikaribe sîstema Amerîka zû bi zû biguhere eva ne mimkun e, ne mimkun e. Heta niha nebiye. Îca gelo Trump dê bikaribe bersiva van der û dora bûyî awayê ku ew bixwazin bide ya jî ji wan re bêje dengê xwe bibirin Amerîka xeta wî ev e dê vî xetî bike lê tişta herî ew heye ku Amerîka di piştgiriya Îsraîl de ya jî Trump di piştgiriya Îsraîl de kesîn bi biryar e dê ew ê piştgiriya Îsraîl bike û heta ku Îranê jî bîne rayekî. Belê. Ya bêguman yani hilbijartina Amerîka netîceyê wî û hatina Trump dinyayekî dinyayê de weka ku şok dalgakî anî gelek însan ne benda bûn û hêvî nedikirin ku Trump were serî. Loma yani Ewropa be dinyayê de gelek ciya de wek ketine şoqê wê çi bikin. Ya bi kurtî gor min a esasî wek te jî îşaret kir siyaseta a dewletê a Amerîka esas ev e bingeh ev e lê bêguman tevî viya jî wek serok û wek tîpekî wek Trump karin dervê wî siyasetê jî hinek tişta bikin ku Rojhilata Navîn de ev dema wî ya çûyîn de hinek tişt kir. Lê Trump bi xwe însanekî yanî polîtîka ciyê siyasetvanekî populîst e. Dinyayê de bûyî moda ji xwe populîzm bûyî moda. Gelek ciya de serokên populîst derketine. Wek mantiq jî wek karakter jî tucarekî makyavelîst e. Yanî bi mantiqa tîcaretê tişta mêze dike. Ji ber wan karakterên wî, xusiyetên wî meriv nizane wê çi bike, kî dirê, çi wextî wê çi bike nizane. Gelekî di wî warî de ekspertên, pisporên dinyayê nizanin tiştekî bêjin. Lê her tişt di gor şert û mercayê heta ew neyê îqtidarê nabe. Tesîra wî tabî bêgumanê hebe li Rojhilata Navîn, li ser Tirkiyê, gelo bi Erdogan re wek Erdogan dibêje dostê min sevgilî dostum Trump ê dîsa wiha be ya jî Trump qet belî nabe. Yanî kare Trump ne Trumpê em bêjin dema ku îqtidarê bûye de gelek tişt hatine guherandin û hinek tişt wek Trump dibêje wa ne êsan in ez 24 saet da şer radiwestînim. Yanî wiha tiştên populîst û ew ne gerçekçî nin. Lê çi dibe bila bibe. Trump eger wek cara berê pêşiya Tirka veke û hinek tişta ew be di alihê Kurda da dibe. Lê wiha ji derketina hêzên Amerîka bi tevayî ji Sûrî, ji Iraqê, Rojhilata Navîn ew tiştekî zor e. Yanî ew siyaseta dewletê ye ê Amerîkayê loma çi dibêje bila bêje derketina Amerîka Rojhilata Navîn dijî stratejîk menfaatê wan in. Dinyayê de du navçeyên ku. Germ in, şer tê de heye û hêzên navnetewî bi hev û du re di mucadeleyê hegemonyayê de nin, yek Rojhilata Navîn e, yek Pasîfîk e. Îca cihê hêrî germ e. Loma ez bi xwe dibêjim ku yanî Kurd ne zêde di viya de wek bikevin ewekî bedbîniyekî wayî Biden çû, Trump hat ê rewşa me çi be? Ji ber ku wexta Biden hat Kurd ketin dîsa heyecanê û hêviyekî mezin dê dikirin lê wek nebû. Dikare tiştê ters jî be. Tîpekî wek Biden tiştê ku jê hêvî nabe kare jî bike. Dîktator erê dinyayê de her derê de serokên dîktator bi hev û dû re karakterê wan muşterek karakterê wan henin tiştê wan henin karin bi hev û dû re bidin bistînin lê ev têr nake. Rojhilata Navîn hatiye wî noxtê ku ya wiha bi hêsanî tişt hal nabin di bingehê de eva Îsraîlê heye evlekariya Îsraîlê, pêşeroja Îsraîlê çi pêwîst dibîne Amerîka mecbûr e viya bike û Trump di viya de israr e. Nayê hesabê Îsraîlê jî ku bi rastî Kurd bi tevayî Rojavayê û derê dî jî vinda bikin û hatina hêzên mezin yanî çawa Îsraîl naxwaze Îran, Faris carekî dî mezin bin, dîrokê de împaratoriyet ava kirin, Ereb împaratoriyet ava kirin, Tirka 600 sal împaratoriyet bûn, Îsraîl Yahûdî naxwazin carekî dî Rojhilata Navîn de wa hêzên mezin ewekî çêbe. Polîtîka Amerîka mecbûr e viya bide ber çava di dema dirêj de ez di wî warî de ne pesîmîst im, bêtir pozîtîf difikirim. Belê ji xwe carekî dibe Trump şerê Ukraynayê xilas bike. Wextê ku dibêje ez ê şer xilas bikim, ez bawer dikim behsa şerê Ukrayna û Rusya dike. Ji bo wî jî berê jî bi çiye serokê Rusya re peywendiyê wî baş bû, didan û distan de rûdiniştin radibûn. Niha jî va dîtina xwe ewilê dê bi wî re bike. Û li wê jî dê eger bi wî re li hev bike, bi Putin re li hev bike li ser mesela Ukraynayê, mimkun e li ser mesela Sûriyê jî dê li hev bikin. Mimkun e eger li wê li hev bikin ku bêjin ew ciyê ku niha problem e navbera Ukrayna û Rusya da li wê zonekî daynin ku bêjin ne ji Rusya re û ne jî ji çiye navê Ukrayna re li wê bira be herêmekî wek serbixwe wek otonom û li Sûriyê jî dê bi mesela em zanin ku bandora Rusya li Sûriyê bandorekî 70 sal ye, 50-60 sal ye û li wê jî bi cî biye û hê jî quweta wê heye roja ku Ukrayna xilas bibe, şerê Ukrayna xilas bibe dê ew bizvire Sûriyê li wê jî dikarin ewkekî konseptekî nû bibînin hem bi mesela Kurda ve û mesela eqeliyetên din û ê Şîe û Ereba re dikarin sîstemekî wisa li wê çêkin eger wisa bibe ew çax dê Erdogan nava lepê xwe balêse ku dibêjin nava lepê xwe balêse û car din bizvire xwe û her wiha wek cenabê te jî behs kir ez jî bawer nakim mimkun e hinek eskerê xwe bikişîne ji xwe va ji demekiye nêzîkê salekê ji Iraqê dixwazin wextane ew ê hêdî hêdî pey derpey eskera kêm bikin lê eva li ser şikandina hêza Îranê yê li herêmê ye li Iraqê ye û her wiha şikandina hêza wî li Sûriyê û derên din e heta ew neşkê Amerîka zû zû wisa bi awakî ew eskerê xwe ji wê nakişîne eva di berjewendiyê wî danîne di berjewendiyên. Ewropa danîne, di berjewendiyên taybet Îsraîl danîne, cihûya danîne. Ji bo wî dê ev mesele hêj zaf were xeberdan û dibêjin ya ev savar dê hê zaf av bikişîne. Em ê bêjin ka çiqasa em av dê berdine ser, em ê bisekinin di bernameyê xwe yê din de her hefte em ê du hefte carekî bi hev re bi cenabê te re bi hev re bin, em ê bibînin ka çi bûye, em ê li ser wî şirove bikin û eger tiştekî din tune be em ê ji vî xalî jî derbas bin. Kerem ke yanî mesela Ukrayna, şerê Ukrayna û Rûsyayê yanî her kes dixwaze bi şeklekî bê halkirin lê ji şerê Ukrayna û Rûsyayê nine eslê xwe de bûyî şerê Asya yanî û Ewrasya û heta ê Pasîfîk yanî Amerîka û Ewropa ya rihat piştî vî saetê ne rihat e ku ew bin lê bi şeklekî Rûsya yanî onura Rûsya xelas bike û şeklek jî yanî Ukrayna bêje me vinda nekir me tişt dest xist, Rûsya jî bêje me şer vinda nekiriye, formula Trump li ser viya be lê realîte çiqasî de rê dide vî tiştî ew zor e. Yanî Rûsya gelekî tişt vinda kir. Hemberê Ukrayna welatekî miletekî pir piçûk hem karîzma wî hem giraniya wan hem îmkanên wan gelek tişt jê re bû mal. Wiha ewekî ne rihet e. Şerê Ukraynayê eger bê halkirin bêguman wek te jî got cenabê te bi mintiqeyên dinê re girêdayê yan rojhilata navîn ve girêdayê lihevkirinek hebe ew jî çiqasî dest dide şertên dinyayê navbera Amerîka û Rûsya ya jî Putîn û Trumpê de em ê pêşerojê bibînin. Belê yanî şerê Ukrayna û ê Rûsya wek cenabê te got şerê Ukrayna Rûsya tenê nîne. Ewropa bi giştî bi giştî bi hemî awayî bi perê xwe bi eskerê xwe bi nizam çiyê xwe milet va Fransa esker şandiye nizam ev ê dinê esker dixwaze bişen va Amerîka Biden do îmze kiriye ku eskerên taybet ji Amerîka dikarin biçin li wê şer bikin li wê bimînin. Do biryar pêr biryar daye. Yani eva şerê Rûsya û ê Ukrayna bi tenê nîne. Şerê Rûsya û dervayê din hema bêje hemî dewletên Ewropa û Pasifîk û Amerîka û nizam çi şerê wan e. Ji bo wî jî mecbûr e Rûsya bi awakî li hev bike lê bazar e, berjewendî ye. Ka em bêjin çiqasa ku Rûsya got Ukrayna dikare bibe endamê Ewropa û bibe endamê NATO'yê, ew çax tu problem namîne, ew ê li wê zonekî dîsa dikarin li hev bikin, êdî çawa li hev bikin, ew ê li hev bikin yanî bi wî awayî ew ê li hev bikin. Eger ne bi awakî din anha hinekî zehmet dixuyê lê vay sibêna du sibe ew ê biçin Putin biçe Amerîka bi ew kera rûnê bi Trump re rûnê ka tê çi bibe ew ê yanî heta hefteyekî ew ê ew kê wî derkeve yan ka dê hinekî serkaniyê wî derkevin ka tê çawa bibe yanî hinekî tişt derkevin ka em bizanin ka çawa dibin û em mijara xwe li vir derbas dikin diçin mijara xwe sisêya. Mijara me sisêya guftugoyên li ser çareseriya ez wî di nav neynûkê de nîşan dikim. Çareseriya pirsa Bakurê Kurdistanê anha wisa ne û qeyûmên ku dewleta Tirkiyê ava 10 sal e bêjin hema qeyûma tavêje ser bajarên Kurdistanê va cariha avêtiye ser Stenbolê ew navçeyekî Stenbolê jî Yani tiştekî balkêş e nêzîkî 40-50 roj e, 40-50 roj e ku ava roja ku Devlet Bahçelî çû di parlamentoya Tirkiyê de bi destê parlamenterên demê girt, merheba kir û got em li derve li aştiyê digerin li hev. kirinê digerin em çima nav pêşî divê em nav xwe de bikin eynî wî gotinî pêşî anî ziman û paşê ji wê ve ew dest pê kir lê bi qasî ku tê gotin hê ew hê pêşiya hilbijartinan de ev peywendî ev guftugo ev dan û stendin di binî de hebûye bêjin bi Abdullah re Öcalan re hebûye bi Qendîlê re hebûye bi demê re hebûye werhasil di binî de hevdîtinekî hebûye lê eşkere nebûye ewî jî partiya ku li di hemî jiyana siyaseta xwe de dijayetiya Kurda kiriye, bi taybet dijayetiya Kurda kiriye û sîstema wî partî bi dijayetiya Kurda hatiye damezrandin. Tu were partîkî wisa here bêje ez dixwazim vî meseleyê hel bikim, divê em li hev werin û eva jî Di eslê xwe di gotinê wî de tu ewkekî ku dijayetiya dewleta Tirkiyê hebe tê de ya jî dijî berjewendiyên dewletê dewleta Tirkiyê hebe tê de tu gotinekî wisa nekiriye. Dibêje bila Abdullah Öcalan were li parlamentoyê biaxife bêje eva min terorê xilas kir ji ortê radikim û Em tev xelqê Tirkiyê ne û em ê li Tirkiyê bijîn û filan û bêvan. Di wî de jî tu ewkekî tune. Yanî tu tiştekî ji bo ku siyaseta MHP'ê biguhere tune. MHP ji xwe her gav wisa dibêje, dibêje teror e, bila teror xilas be. Abdullah jî ji xwe hê ji destpêka xwe heta niha dibêje dibêje ez hazir im ku ji bo Tirkiyê kar bikim û karê xwe heta niha jî wisa kiriye didomîne û piştî wê îca dewlet serokên serokkomarê Tirkiyê rabû beyanekî da piştî wî partiya herî opozisyona herî bihêz CHP serokê wî Özgür Özel rabû ew kekî da min gotinê wan li ba xwe nivîsiye li ba min heye li ekranê niha lê gotinê wan û ewkê wan û çiqasa cidî ye dê mesela Kurda çiqasa hel bikin bawer bike hinekî wek lîstikekî mîna ku çawa me dixapînin û ê me jî xelqê me jî hema rabiye wela bêje her yekî mendîlekî girtiye destê xwe ser govendê dibêjin va aştî tê va çareserî tê va nizanim çi tê gelo mimkûn e di destûra Tirkiye heta ew destûra Tirkiye sê xalên destûra Tirkiye ev ê ewil çar xalên ewil heta neguhere mimkûn e yanî tu tu ewkekî ku guhertinekî nikare çêbibe. Divê ew biguherin paşê ku ew rê bide ku hinekî tişt wek destûrî çêbibe ku bikaribe destpêkekî be ji bo ji bo çareseriyê. Ez li vir dibirim ji bo te dihêlim. Ya weka ku tarîx tekerrur dike yanî weka ku berê şerê cîhanê yekem destpêka sedsala bîstan çawa dinya rewşekî de bû û bi taybet jî Împaratoriyeta Osmaniya ketibû çi krîzê û Rojhilata Navîn çi halî dabû. Piçekî yanî ev manzara îro jî aliyê ewê de heye Tirka da Tirk û Kurda da. Wê çayê jî yanî Tirk rabûn Mustafa Kemal kadroya nû Îttihat Terakkî wada Cumhuriyet ew bikin çûn gotin dewleta Kurda û Tirkayî işte Kurd jî meclîsê de henin û ew ê bibe cumhuriyetekî dewletekî Kurda û Tirka bi hev re hinekî çûn meclîsê de bi cilên xwe yê millî beşdar bûn. Îro jî planekî heyî, senaryoyekî heyî a rastî senaryo kûr e. Lê hê destê me de ew verî tune nin ku em karibin netîce jê derxînin. Loma tiştê ku em dibêjin em her yek gor tiştê ku em dixwînin gor wî em şîrove dikin. Senaryoyekî heyî. Ser viya zûdayê hatiye karkirin, mutbaxê da dixwazin aşekî nû çêkin, îcar ustayê vî aşê kînin, ev senaryo, senarîstê vê senaryoyê kînin, ji me ra tarînin. Em li gor tiştê ku derdikevin, lê wek te dît tirkî dibêjin bayram değil seyran değil. Ana Bahçelî radibe meclîsê de eger vî tiştî dike û dûra dibêje bila Abdullah Öcalan were meclîsê de hem jî meclîsê û di ewa demê de axaftin bike, diviya da xuya ye ku ev senaryo hinek tiştê boyûtê wî henin zû da hatî ser karkirin û dan Bahçelî gotin. Ji xwe wiha ye yanî ê hêrî tu ji kî bin wexta tu Tirkiyê de wiha ye wek siyasetê dinyayê da derê dî jî wiha ye didin ê kesên hêrî tu ji gotin. Diviya da Bahçelî wek kerê mayîna hûn dizanin çi ye kerê mayîna weda cî mayîn kirî bin pêşî ker dişînin ku biteqe û dûra însan karibin derbas bin. Erdogan li ew Bahçelî wiha kir, da wî gotin ka xelk tepkî çi be, gor wî hereket bike, hê ewekî vekirî jî negotiye. Lê ser viya gelek senaryo, gelek teorî çêdibin. Hinek dibêjin ji bo ku Tirkiye zû dayî dibêje mîsaqî millî ji Kurdistana bin xet yanî Rojava heya Kerkuk û Musul tê de ê dîsa paşta bigirin planekî wiha ye, fire ye, Kurda jî tê de ew bikin û hinek jî dibêjin yanî eger ew be siyaset üçgenî navbera Qandîl, Anqerê û Îmralî de xuyayê Anqere di vî üçgenê de Anqere û Îmralî li yek ewê de perspektîfê de mêze dikin. Qandîl piçekî tersî vî tiştî ye. Ev tişta jî zelal nebûne. A ew ê bi xwe re çi bînin? Bêguman di vî ewê de senaryoyê de kî ew plan kiriye ne tenê bi Kurdistana Bakur, Bakurê Kurdistanê girêdayî ye. Rojava têdayî, Başûr têda ye û hatina Berêz Neçîrwan Barzanî Anqere hineka bi eva hilbijartinê re girê dida ne ev bû. Bi şeklekî Başûr têda ye. Îrar hêzên mezin di kî derê ne, ciyê wan çi ye em viya nizanin. Yanî gelo Amerîka, NATO, Rûsya çiqasî wî ewê re henin em ê bibînin lê Kurd lazim e şiyar bin carekî dî tiştê ku dema destpêka sedsala bîsta kirin wek Kurdistan Tealî Cemiyetî bû du qisim, Seyîd Ebdulqadir rabû got di ev dema Muşkil da em birayê xwe yê Îslam, Tirka hemberê wan ewk nakin û hinek çûn beşdarî meclisê bûn, hinek telgraf şandin Lozanê. Kurd nekevin vî rewşê, ev berjewendiya xwe a millî wek millet pêşeroja xwe kî dê re dibîn gor wî hereket bikin. Belê. Niha wextê ku meriv lê dinêre eva şeş meh heft meh e hemî televîzyonên Tirkiyê şîrovevanê wan her êvar sê saet çar saet rûdinin li ser senaryoya ku Îsraîl şerê Îsraîl dê bibe sebeb ku Kurdistan azad be. Ji bo ji xerîta Kurdistanê bi giştî datînin, bi giştî perçe merçe Sûriye û ya jî Rojhilat û Rojava û Bakur û Başûr hemî bi giştî xerîta Kurdistanê, nexşa Kurdistanê datînin û li ser wî ya şîrove dikin û dibêjin şer hatiye gihîştiye vî merheleyê, Amerîka dixwaze Rojhilata Navîn formatekî din bidiyê, Kurdistan azad bike, dê Tirkiye bimîne aliyê Stenbol û Enqere ji wê. Ji Sêwasê wê de tiştekî nemîne. Wer esil senaryokî wisa heye û duî senaryoyê de û aboriya Tirkiyê jî eva demekî dirêj e ku aborîkî xirab heye di nav Tirkiyê de. Sebebekî jî dibêjin ku bi van gotinan dixwazin aboriya Tirkiyê ji xelqê hinekî bidin bîrkirin ku xelq zêde bi ser wan va neçe heta tiştekî dibînin. Û her wiha divê senaryokekî din êvî ewkê ku Erdogan carekî din dixwazin Bahçelî dixwaze Erdogan bibe serokkomarê Tirkiyê û guhertina destûrê jî hinekî ji wê tê ku destûrê de ewkekî çê bikin ku bikaribe carek din bibe namzet. Werhasil ev senaryoyê ha hemî hene lê senaryo ewkekî din jî heye rastiyekî din jî heye şerê ku niha li Rojhilata Navîn heye dikare ku pêvajoyekî erênî li pêşiya gelên Kurdistanê û bi giştî Kurdistanê veke. Di vir de wek cenabê te jî got dibe carekî ne ku Bakurê Kurdistanê siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê, partî û hêzên rêxistinên Bakurê Kurdistanê dibe li ser projeyekî, li ser hevdîtinekî ji bo azadiya gel û ji bo serxwebûn û rizgarbûna Kurdistanê dibe carekî ewana li hev bikin, bi awakî li hev bikin û ne Bakurê Kurdistanê tenê divê hemî parçeyên Kurdistanê de, seranserê Kurdistanê de qe nebe grûbekî şêwirmendiyê hebe ku bikaribin li dij van senaryoyên xirab ku li dij berjewendiyê Kurdistanê ye û ji bo ku pêngavên baş bikaribin bavêjin dibe Kurd di wî warî de bi rêxistin bin, rêxistinên xwe çê bikin û li gor wî jî demekî zûtirîn dem ku bikaribin gavên erênî, gavên li gor şertên dinyayê, li gor bûyerên dinyayê, li gor van danûstandinên dinyayê bikaribin bibin yekdeng û bikaribin bibin dengê azadiyê, dengê serxwebûna Kurdistanê. Eva pêwîst e wek cenabê te jî got em carek din nezirin 1920 ku derketin gotin wala Osmanlî ê me ye, birayê me ye, misilman e, em carek din wan ew nekin. Senaryokî ê dewleta Tirkiye evî niha ku Bahçelî dest pê kiriye, Erdogan piştgiriya wî dike, Özgür Özel dibêje ez gavekî pêşvetir davêjim, ez ê Kurdistanê azad bikim û çi bîye Kurdistan divê werin carek din bibin ewkê Tirkiyê. Ev dewlet ji komara dewleta Tirkiyê ye û welatê hevbeş e dibêje. Werhasil Tirkiye wî dixwaze lê bi rastî aliyê Kurdî taybet li Bakurê Kurdistanê heta niha dengekî yekdengî, dengekî hevpar, dengekî ew hê derneketiye. Em hêvî dikin û daxwaz jî dikin ku zûtirîn kat ev lihevkirina ya jî ev hevdîtina ev ewka bloka çê bibe ku bikaribin hemî bi hev re bersiva vî meseleyê, bersiva vî gotina çareseriyê bidin û ji wan re jî ji dewleta Tirkiye re ji dewletê de re jî bêjin ferman daxwazê me ev in, li gor van daxwazê eger hûn bixwazin em dikarin bi we re rûnên, eger bikaribin tiştekî wisa derbixin û pêşkêşê dewletên dagirker bikin ew çax dê bikaribin gavekî pêş de û ew çax dê bikaribin bi dewletên ku wek Ewropa, wek Amerîka û wek ên din re jî bikaribin bazariya xwe bikin, eger na dê dîsa wek salê bîsta wek Lozanê têk biçin. Me gotibû qeyûm, em dikarin cenabê te eger dixwazî hinekî behsa qeyûmê jî bike, paşê em derbas bin. Yani qeyûm tabî vekiriye ku dewleta Tirk tu carî ji îrada xelqê Kurd re qebûl nekiriye û naxwaze qebûl bike. Siyaseta xwe a sedsalî de di wî warî de gavekî paşta navêtiye û îro yani. Qayyum tayînkirin piştî demekî ku li binî da em dizanin hevdîtin hebûn û ew hebûn ku qayyum neyên ewkirinê lê carekî dî bi ewê jî jî girêdayî ye yanî ew tiştê ku Bahçelî rabû meclisê da got û işte wek mesajekî ye ya hûn bê qeyd û şert tiştê ku em dixwazin anha û em plan dikin ew senaryoya ku em me hazir kiriye hûn qebûl bikin bi wiyara bi me re biat bikin ya na em bi wî awayê bi wan metoda karin we terbiye bikin. Piçek jî ev e yanî mesajekî ji hinek ciyara erê Abdullah Öcalan wexta were meclisê da wî bidin axaftin ewa wî giran e yanî çiqas ji bo civata Tirk xelqê Kurd tiştekî pir giran e ji bo dewletê jî giran be yekî ku tu îdam bikî yekî ku tu bi salayê bêjî bebek qatilî yani nizanim çawa îbînî meclisa xwe a millî de bidî axaftin ewa wî maliyeta wî ji wara giran e hemberê wiya eger hûn dij derkevin ku em zêde kêm dizanin ku wexta wiha be Abdullah Öcalan qebûl bike wê çi bêje jî zêde kêm belî ye kesên ku dijî wiya derkevin dengê xwe derxînin ji anha da wek ço nîşanî wan bidin wek ewekî lê ne pêwîst e ku meriv rabe bêje qeyûm avê tespîtkirin ne baş e ew be bê qayd û şart qeyûm û siyaseta qeyûm tiştekî antîdemokratîk e dijî hiqûqî ye dijî însaniyetî ye viya ser viya münaqaşe bîle nabe lê sebebê wî çi nin dixwazin bi wî rê bigên kî derê ev mühîm e yani ew kesên ku ji wezîfa xwe girtine tu tiştekî berbiçav jî tuneyî balkêş e yanî wek pîlot ew ê tespît kirin eger reaksiyona însana çawa be ê dûr ew ê dewam bikin yani haziriyekî ye loma yanî Kurd ya em bişopînin lê siyaseta Kurd gerek siyasetekî rast be te jî got Kurd heta bi yek dengî bi yek îrade û bi ewekî hereket nekir nabe yanî parçe parçe bûyîn timî dîroka Kurda da ji Kurda ra netîceyên wiha xirab anîne îro jî ew tişt pêşiya me yî loma eger em naxwazin tarîx dubare bibe Lozan dubare bibe meclisê da kesên ku bi cilên millî hatin û ew kirin bi xwe re çi anîn ew tişt dubare nebe Kurd bibin heta mümkün be ortak siyasetekî de ortak platformê de bigihên hev îrada xwe bikin yek û bi yekdengî bi yek hêz hereket bikin ancak bi wî awayî karin tesîr bikin ya na dewlet çi destê dewletê tê dike û dixwaze bike jî. Belê Serokkomarê Tirkiyê do di teyarê de beyanekî da û ew sawcî û hakimên ku qayyûma danîne wana pîroz kir û got wana karekî baş kirine ev ê ku dij wan dertên ewana li dewletê îxanet dikin li hakim û sawciyê me îxaneta dikin wana tehdîd dikin em viya qebûl nakin diyar e diyar e ku ku wek cenabê te jî got mesela qayyûmê bi eslê xwe mesela qayyûmê nîne bi eslê xwe îşaretekî ye mesajekî ye ji bo hinek dera ya hûn ê wek me bikin ya em ê rê nedin ku ku hûn rehet karê xwe bimeşînin ya jî rehet herin werin û dîsa tê de wek Erdogan dîsa dibêje dibêje ji wê ve çi ye navê wî ew ka. Fînanse dikin, pera derdixin derva û nizanim çi dikin, filan dikin, bêvan dikin. Sebeba dibînin ji xwe re lê bi hemî awayî em dizanin ku dewleta Tirkiyê tu carî guh nede dengê xelqê, tu carî guh nede îrada xelqê û bi taybet ê Kurdistanê ji bo wî jî ji bo wan qet muhîm nîne lê eva eva di vî demî de hem ku rabe bêje em dixwazin mesela Kurda çareser bikin bira filan be bêvan be û hem jî hem jî rabin vî karî bikin qet li hev nayê ji bo wî jî îşaretekî ye êca ji bo kî ye ji bo çi ye divê meriv li ser wî hinekî ew bike û ya din carekî din em dibêjin divê divê Kurd li taybet li hemî perçeyên Kurdistanê û taybet li Bakurê Kurdistanê ji bo xwe blokekî çêbikin, di wî blokî de li ser siyaseta Kurdistanê bi giştî û her herêm jî ji bo xwe bi taybetî bernameyê xwe daynin li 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 ji bo dewletên ku wana dagir kirine bêjin ji bo Tirkiyê, ji bo Sûriyê, ji bo Îranê bêjin binêre em viya dixwazin û her wiha ji bo dewletên dinyayê jî em Kurd bi giştî viya dixwazin. Ji bo wî jî wek car min serî de jî got dibê ewkekî di nav parçeyên Kurdistanê de bi xwe Grubekî şêwirmendiyê hebe ji aqilmenda, ji siyasetmedara, ji ku bikaribin rê nîşan kin, proje nîşan kin û bikaribin gav bavêjin û bi viya em vî xalê jî derbas dikin eger tiştekî din tune be. Na, em ewa xwe dawiyê bêjin, ez bawer im ji xwe xalê me ama ew tewa dibin. Ma ê dawiyê belê. Erê yanî bila bangekî be ji vir partiyên siyasî, rêxistinên Kurda serî da Partiya Welatparêzên Kurdistanê înîsiyatîf bigire dora PSK'î, dora HAKPAR'e û partî, hêz û rêxistinên ku xeta millî danin naxwazin Lozan dubare bibe, naxwazin carekî dî Kurd bên xapandin, eynî tişt tarîx tekerrur neke, însiyatîf bigirin, bi hev re gav bavêjin, bila ew jî bi rêya çarpel medya wek daxwaz, pêşniyar û bangekî me be. Û her wiha dewamiya banga me em dibêjin dîsa jî bangekî dikin ku hemî parçeyên Kurdistanê grûbekî şêwirmendiyê çêbibe ku bikaribe bi hev re rûnin, bi hev re biaxivin, bi hev re biryara bigirin, bi hev re gava bavêjin. Eva jî dewamiya vî bangî ye, em ê vî dikin ku dengê me dê biçe hinek dera. û em derbas dibin, derbasê xala xwe yê dinê dibin ê dawiyê em ê perçekî hinekî ji Başûrê Kurdistanê biaxivin. Em dizanin ku ji 2050 vir de heta 2070 vir de dubiye xala 140 ku navbeyna Herêma Kurdistanê û Iraqê de ew bû ku bi cî bê û ew aliyên ku li dervayê niha ku li dervayê ewkê Kurdistanê mane Herêma Kurdistanê mane ku were çareserkirin lê ewa mixabin heta niha tu ewkekî nekir heta niha nehate bicihanîn ji aliyê dewleta Iraqê ve nehatiye bicihanîn. Û yek ji wan jî ew bû di wan xala de yek ji wan jî ji bo reformê, ji bo guhertinê, ji bo girêdanê ku ku ka li kîja alî bimîne, li aliyê Iraqê bimîne ya jî li aliyê Kurdistanê bimîne, divê pêşî nifûs serjimêr bihata kirin û heta niha digotin kî li ku ye em ê wisa hilbijêrin. Herêma Kurdistanê bi cidî li dij viya derket û du hefte berê, hefte deh roj berê Meclîsa Iraqê, Meclîsa Navendî yê Iraqê biryar da ku li Kerkûk û derên din nifûs serjimariya nifûsê dê li esasê 1957 were çêkirin. Ew jî tê mana çi? Yanî ew demografiya ku heta niha hatiye guhertin ji aliyê nifûsê ve, ewî datînin alîkî lê ê wê demê dê esas bigirin. Êca evî çawa çêdikin wek teknîkî çawa pêk tînin ez nizanim. Lê eva ez dibêjim bi awakî di berjewendiyên Herêma Kurdistanê de ye ji ber ku em dizanin ku niha li Kerkûkê eger biçin hesab bikin hêjmara Kurda 30-40 ancak maye. Biya Ereb û Tirkman ji bo wî jî eger biçin referandûmê sibê dê wala Kerkûk bi ser Iraqê ve were ew kirin. Yanî ne Kerkûk tenê ye, Xaneqîn e, Şêxan, Şengal e û hemî derên ku li derve mane. Eger ew sîstem were bikaranîn dê ez dibêjim dê bibe pêngavekî belkî di asta referandûmê de nebe lê di berjewendî her di berjewendiyên Başûrê Kurdistanê de be em binêrin ka çawa dibe eger tiştekî bê jî kerem ke. Ya li Başûrên Kurdistanê di warê navnetewî de du hadîseyên dîrokî henin yek referandûm e yek jî plebîsta 1957 e. Yani 1957 de ew jimartina nüfûs plebîst digotin eger di warê hiqûqa navnetewî de bê qebûlkirin bi rastî ji bo Kurdan tiştekî bingehekî baş e hem hundir de hem jî di nav hiqûqa navnetewî de ew du hadîseyên dîrokî nin. Lê tu ji min bipirsî rewşa îroyîn de û heta pêvajoyek heta îro hatiye ji bo Iraq û Başûrê Kurdistanê piraniya nüfûs ya jî kêmbûna nüfûs di mintiqeyê de esas nine ji bo çareserîkirin. Ji ber ku hêzên navnetewî hê biryara xwe li ser statûya çawa be, rewşa Kurda pêşerojê çawa be, Iraq wê çawa bibe, Iraqekî çawa ya jî heta navçeyekî, mintiqakî çawa ser viya tam biryar nedane. Ê ku tiştên wiha tayîn dikin, çareser dikin, hêzên navnetewî nin. Em dizanin ku İngilîza çawa Rojhilata Navîn bi taybet jî Iraq û bi taybet û taybet jî Kerkûk û Mûsil qedera wî tayîn kirine, îro jî li gorî min qedera Kerkûkê û di wî çerçevê de hê jî heta ew hêzên mezin biryar nedin rewş zelal nabe û çiqas jimartina nüfûs jî ew bike Kurd zêde bin jî ya jî kêm bin jî nabe sebebê çareseriyê. Pêşî gerek ew cem bidin ji ber ku heyana tiştê ku xuyayî İngilîz û hêzên navnetewî statûya Kerkûkê tayînkirinê de li hev nekirine wek ciyekî özerk be ne ê Ereba ne tam ê Kurda ciyekî wek navnetewî Kurd Ereb tê de bin yani bi çawa meriv formüle bike wek otonom ciyekî tê hesabê hêzên mezin di wî perspektîfê de meriv wexta mêze bike ez zêde muhîm nabim ama wek belgekî dîrokê bêguman muhîm e. Belê. Ez nizanim qet pirs hebûn ya tune bûn. Eger hevalê rejiyê tiştekî bêjin. Na dibê pirs tune, ez zanim ku têbinî şîrove hene lê ez min jî ji vir dişopînim pirs tune ne. Eger tiştekî din hebe ku tu lê zêde bikî em dewam bikin, eger na me saeta xwe saet û 5 deqe em ê bibirin. Baş e, yani me wextê xwe dirêj nekir. Spas dikim ji bo Çarpel Medya û xebatkarên Çarpel Medya, spas ji bo te jî û guhdarên me jî. Em Kurd tu carî hêviya xwe neşkînin, lê em nebin wek qedercî jî lazim e li gor pêvajoya em haziriya xwe bikin. Spas heya carekî dinê. Êvara we baş. Belê em jî ez jî dibêjim divê em bi xwe qedera xwe tayîn bikin, em wisa bêjin. Qedera xwe nehêlin destê kesî de û ez carekî din spasiya hemî temaşevanan dikim ku bi sebir saetekê gudariya me kirine. Her wiha spasê rejiyê dikim ku li pişt ve ava saet û çend deqe dîsa derdê me dikişînin, qehra me dikişînin. Mala wan ava û spas bo hevkarên min Mehmet Selîm Uzun. Em heta bernamekî din bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.